سناتور کۆمارپارێزی ئەمریکای لێنسی گراهام گوت کۆ ترامپ bi tena serê xwe nikare cezayên ji ser Sûriyê rake. Graham destnîşan dike ku divê Trump raporê pêşgeşî Kongresê bike û Kongres yan wê erê bike yan jî wê qebûl neke. Lindsey Graham derheqê biryara Trumpa rakirina cezayan ji ser Sûriyê destnîşan dike ku Trump bi tena serê xwe nikare cezayan ji ser Sûriyê rake. Divê rêveberiya Trump raporê pêşkeşî Kongresê bike piştre Kongres dê biryara xwe bide. Her wekî got jî ku tenê Kongres dikare Sûriyê ji kategoriya dewletên piştevanên terorê derxîne. Graham diyar dike ku divê nêrîna hevalbendên wanên İsraîlê jî divê çarçoveyê de di ber çavan re weregirtin çimkî rêveberiya nû ya Sûrî bi çekê ne bi îradeya gel hatiye serdesthilatê.